Bara wanê li ser balamaya penaberan ku di 27 Xizîranê da li behra wanê binav bûbû û 61 kesan canê xwe ji dest dabû, raportek amade kir. Raport li avahiya bara wanê bi preskonferansekê hat parvekirin û balkişandin ser sedemên kuştina penaberan. Di raportê de hat diyarkirin ku ev nêzî 15 sal e penaberên ji Pakistan, Afganistan û Îranê ji bo ku biçin Ewropayê herema wanê bikartînin. Ev yek li heremê her wiha bûye navenda bazirganiyê. Li gor raporê van salên dawî qaçaxçî ji bo ku penaberan bişînin Rojavayê Tirkiyê behra wanê bikartînin. Rapor diyar dike ku heya niha du caran balameyên penaberan binav bûye. Lê ji ber ku qaçaxçî bi kuştina van penaberan nayên cizaykirin, di demek kin de ji zindanên tên berdan. Di vê çerçovê de endamê Komisyona Penaberan yê bara wanê parêzer jîndar û çar dibêje ku ew li bendê bûn bûyerek wiha biqewme. Ji ber ku beriya şeş mehan bajarê Adil Cewazê aynî wisa qezek rû dabû. Kiryarên her du bûyeran jî bi hevra berdewamkirina vê bûyera duyemîn. Her wiha raporta bara wanê bal dikişîne ser ewlehiya sînorên di navbera Tirkiye û Îranê da û tê gotin ku di navbera leşkeran û qaçaxçiyan da şîrîkatî heye. Da ku penaber bi hemberî pareyan ji sînor derbasê aliyê Tirkiye bikin. Li ser vê tespîtê parêzer û çar anî ziman ku di vî warî da derbarê hin leşkeran da doz hatiye destpêkirin û ew jî nêz van lêpirsînan dişopînin. Ew qas qerekol û ew qas tedbîrên hiştin çawa nêzî pêhincî sat du sat penaber dikarin derbas dibin yani li ser vê yekê bûyer jî hene em li ser vê esasî disekinin ku navbera we da têkiliyek hebe. Parêzer û çar derbarê mafên penaberan da agahîn da û got ku ti mafên penabertiyê li bajarê wanê nemaye û ji ber vê yekê kuştina wan zêde bûye. Piştî ku yekîtiya netewê xwe 2018 ji wanê kişand, ji ber vê yekê ev mirine jî ev bûyere jî zêde bûyne. Car caran behrê da jiyana xwe ji dest didin, carna jî ser sînor da sermayê da ji ber rewşa dijwar jiyana xwe ji dest didin. Hêjayê birxistinê ku di 27 Xizîranê de li Rojhilatê behra wanê nêzî gireva çarpanaqê balamaya penaberan binav bûbû. Di encama xebatên rizgarkirinê da tarmê 61 penaberan ji 106 mîtroyan di kurahiya behra wanê da hatibû derxistin. Li gor Medenî Akbaş ku ji bûyerê tinê bi saxî rizgar bûye di balamayê da nêzî 8 kes hebûn. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan.